Merheba temaşanên hêja, em îro li Êlihê ne li ser jiyana Eyşeşanê dengbêjên Navenda Çanda Biharê re em ê hem hevpeyvîn çêkin hem ser dengbêjî û em ê wan guhdar bikin. Mamosta me nas bikin. Belê, navê min Dengbêj Ehmedê Xî, dengbêjê Navenda Çanda Biharê, mala dengbêja me Serçavara. Belê spas. Mamosta we nas bikin. Perîxan Şirnexî, dengbêjî dikim Navenda Çanda Biharê û Serçavan. Sağ ol spas. Mamosta we nas bikin. Navê min jî Berfîn. Ez jî pola dengbêjî de şagirter im. Yan tu hem ciwanekî û ciwantî û dengbêjî îro me temaşe dikin yan gelek giştî dengbêjên me kar yan emrê wan re ciwan pir dengbêjî hez nakin yan çê nakin ama wekî tu derketî em bawerim gelek ciwan jî mîna we dê dengbêjî derbikin. Tu ser deheqê ciwantî û dengbêjî dikar çi bêjî? Dengbêjî her tim jiyana min de hebe ez piçûk bûm jî li malina malbata min dihat ew kirin. Ez dixwazim her tim zimanê kurdî dengbêjî were ew guhdar kirin her tim. Derheqê Eyşeşan û dengbêjan dikarî çi bêjî? Serî de bi rizdarî ez jî wekî jinik kurd ez salvegera Eyşe Şan. Salvegera mirina wê bi dil û can bi hestiyarî em bîr tînîn. Wextê min nû dest pê dengbêjiyê kirî yanî yekê herî min jê stranê wê guhdarî jî kirî yek jî Eyşe Şan bû. Mînakek ji jina kurd re mînakek pir xurt e. Jiyanek bi zordestî, bi zordarî derbas kir. Lê belê pir ber xwe da û ser deng hunera kurdî yanî mirina xwe jî anî ber çava lê belê çand û hunera kurdî berneda. Bi salan koçberî dijî û ji nav welatê xwe derket. Ya herî dilê min pê êşiyayî mirina Eyşeşan û wesiyeta wê ya dawiyê gotibû wextê ez min jiyana xwe li ser welatê xwe li ser axa xwe nekir lê wesiyeta min a herî mezin ew e ez bimirim hûn min bir ser axa min veşêrin lê mixabin wiya jî nekirin viya pir dilê Yanî Kurda tevî jî êşand, li serî de dilê jinên Kurd êşand. Lê belê mînakek xurt e. Dîsa jî pêşberî zîhniyeta mêrî de û pêşberî zîhniyeta çawa yanî malbata bandoriya li ser jinê qet serî nedanî. Her tim hunera xwe pêş xist. Nav malbatekê de malbata wê dengbêjî hene, qîza dengbêjan e. Lê belê li nav malbatê de tenê dayika wê alîkariya wê girt û piştgiriya wê girt ji bo hunerê û ji bo dengbêjiyê. Yanî bi salan welatên xerîb ser axa cuda hunera xwe jî pêş xist. Hem bi zimanê kurdî û bi zimanê tirkî jî Eyşe Şan pir stranê wê û pir Helbestên wê xweş hene. Yanî jinê kurd re mînak e. Kilamek Eyşeşan de. Kilama Eyşeşan a yanî kilamê wê tev jî xweş in. Ez tev jî hez dikim. Lê belê Zêrî Heyran ez karim ji we re wisa tişkî kim bêjim. Zêrî Heyran çavê reşê belek çavê te ne lê ye. Mala min e bi qurbana çavê reşê belek tine bi sûrme ne. Zêrî heyran min got heger tu yê neheqiyê bikî li vê dinyayê. De kevir û darê zozana şahdê min û te ne yar Derê yar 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 Zêrî heyran min got ez ê bimirim vê dinyayê tu sebebî lê. Mamosta tu li ser dengbêjiyê û jiyana Eyşe Şan re dikarî çi bêjî? Di serî de ji bona vê lêgerîna te û. Vê pirsiyaniya te yî li ser dengbêja ez ji te re jî û ji kanala we, ji televîzyona we re jî gelek sipasiyê diçînim. Berî em dest pê bikin ez dixwazim tiştekî rast bikim. Te ji şagirta me pirsî te got ciwan ji dengbêjiyê hez nakin. Ez 100% tevlî wî tiştî nabim ji ber ku ciwan bi rastî jî gelek ji dengbêjiyê hez dikin. Lê mamoste ez sererast bikim. Min got na her tim çi didê civanê me zêdetir li ser ewa dê ser kilamê dê disekînin. Civan pir yanî kêm derdikevin bona dengbêjiyê. Dema yek civan ez dibînim ew xwe dibînim kelecan dibin û ji bona wê me heval yanî hem keyfxweş bû ji ber wê min got yanî civan çima kêm in. Na gelek cara em leqayî van tişta dibin ez her tim jî sererast dikim yanî bi rastî jî. Îro ew derfet û îmkanê ku ciwan werin û xwe hînî dengbêjiyê bikin, dengbêjiyê pêş de bibin li serê lêkolîn û lêgerîn bikin zehf kêm in. Zehf kêm in. Me polekî dengbêjiyê li Batmanê li mala dengbêja me ava kiriye. Yanî di temamê ez bawer im çar parçeyê Kurdistanê de ya yekemîn e. Ji bona gelek spas dikim. Ji bona dersa dengbêjiyê ku şagirt werin xwe yê dengbêjiyê bikin çend ciyê wî awayî hene. Bi rastî jî gelekî gelek gelek ciyê wisa hebûne û ew derfet hebûne. Lê em li wê derê wê dersê didine ew jî bi îmkanê hinekî zor û zehmet vê ewkê dikin. Em vegerin ser salvegera mamoste Eyşe Şan. Bi rastî jî mala li dîroka dengbêjiyê dinihêre, dîroka wê herî kem in berî nivîsê bi çend sal. Nivîs were ser vê dinyayê bi çend sed sala jî dengbêjî heliye li ser vê dinyayê. Xelqê hêst û ramanê xwe bi zimanekî edebî anîne holê. Ji wî ya ê herî pêşdeketî jî dengbêjî ye. Di dengbêjiyê de jî ez bêjim hevalê jin hemû gavî zehftirî zilama mêra ew hêst û ramanê xwe anîne zimana ji ber ku jin hêstê wa ji yê zilama gelekî xurttir in û gelekî jî zorî û zehmetî dîtine û gelekî jî di bin zorî û zehmetiyê de û ew hêstê xwe anîne zimana bûye dengbêjî bûye zimanekî wa. Ku wî derdê xwe, wê elema xwe yan jî wê kêf. Bi rastî jî li ser vê çandê ew ê ku herî xebatê zor û zehmetî bi kar aniye û meşandiye ji hêla malbatê de, ji hêla civakê ve yek jê jî Eyşa Şan e. Eyşa Şan tenê ji hevalê jin re na, ji me hemû dengbêja re jî mînakek e. Mînakek e ku bi. Bi salan bi zorî û bi zehmetî xebatê xwe yê dengbêjiyê meşandiye çi li Kurdistana Tirkiyê, çi li Kurdistana Iraqê û ya Îranê û cî bi cî geriyaye û ew zorî zehmetî kişandiye lê belê ti carî jî dev ji wê xebata xwe, ji wê eşq û evîna xwe yê dengbêjiyê jî bernedaye heta ku di wê riyê de jî jiyana xwe daye. Em bi wê xebatê wê, bi wê Evîna wê dengbêjiyê gelek serbilind in, dilşad in, lê bi wan zorî û zehmetiyê wê jî em gelekê xemgîn dibin. Çi jin çi mêr kesekî xebata çandê, xebata dengbêjiyê, xebata civakê, zimanê civakê ji ber ku dengbêjî zimanê civakê ye. Zimanê ew kesê ku Di bin zorî û zehmetiyê de ne nikarin hemû hêst û xeberdan û gotinê xwe, evîn û eşqê xwe bînin zimana dengbêj zimanê wan e. Kesekî ku wan xewata bimeşîne li gor min gelekî ciyê wî ne ne ciyekî wisa zor û zehmetî ye. Jiyana wî jî ne wisa jiyana wî jî ne wisa di zorî û zehmetiyê de be gelekî jiyanekî bi rûmet bimeşîne li gor ewka min, zanîna min. Tenê Eyşaşan tenê jî nîne, hemû dengbêjê me jî yê ku di heva çandê de xebatê xwe. Yanî li gor min dengbêjê me hemû jî di wê zorî û zehmetiyê de jiyana xwe derbas kirine û derbas jî dikin. Belê eger em bixwazin em dengbêjiyê pêş de bibin, em ciwana hînî dengbêjiyê bikin yan jî dengbêjê ciwan rakin, lazim e em ciyekî bi rûmet, jiyanekî bi rûmet ji dengbêjê xwe, ji hunermendê xwe, ji xebatkarê çanda xwe re çareserîkî jê re bikin. Kî ew dengbêj 100% mêjiyê xwe, ji 100% qewet û hêsa xwe bide wê hunera xwe û wê gelekî tiştê baş û dewlemend jî derîne holê. Ez bawer im hûn jî li ser vî tiştî gelekî zanene, gelekî jî hayê we jî heye. Ji wê bonê jî em car dî spasiya we dikin, serkeftin ji we re. Spas spas. Mamosta kilamekê ji Eyşe Şan bi aniyekê di min. Kilamekî ji Eyşe Şan ez ê kilama ew ku bêjim Gidî Lolo ez Ha Gidî Lolo. Gidî Lolo, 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 way. Gidî Lolo, Gidî Lolo, Gidî Lolo, Gidî Lolo, bavê Seydo, way. Gidî Lolo, bavê Seydo, heyra min got nizam çima îro tu deynakî. Ma şewitiyo çima tu wê simbêlê xwe yê sorî sosinî hine nakî. Gidî çima tu benê xwe nadî Diyarbekira şewitî cem hakim û savcî miftî xadî gilî nakî. Taxima singûberê min karê min xezalê fena milkê kaniya henê mor û mizbet nakî. Gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo, bavê Seyranê. Az gidî lolo, bavê Seyro, min got navbera min û bavê Seyro di dîware. Hîvî Xwedê belkî şevanî vê şeva baranekî hûr bibare. Evî dîwarê navbera min û bavê Seyro ji binî da bê te xare. Lolo bavê Seyro heyra min got wele xesiyekî min a heye fena gurê hare. Rojê du car sê car derdikeve devê derî dike gazî ser heware. Dibe wele ji bûkê ji qîzê ji herdûka yek biyare. Belkî Xwedê xerab bike kavlê gunda çawa îsal te da dilê rezîl bûye eyb û are. Ay gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo, ay gidî lolo, gidî lolo, bavê Seyranê. Gidî lolo, bavê Seyro, min got bavê kura. Kuro ez ê ji dilayê ji te re bidim tu xebera tu nifira. Ez ê rabim te xwe dikim te mezikim ji eşqa dilê xwe re. Hêvî Xwedê tu ê rabî destê me galê bigirî min birevînî me xelasî ji derd û kula. Ax gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo, bavê Seyranê. Sed rehma Xwedê lê be wek dengbêjekî em bêjin me yê ku çûne ser dilovaniya xwe ew jî yek ji wan. Axir bi stranê xwe jî, bi xebatê xwe jî bi tu awayî xelas nebû ji derd û kula. Ji ber ku jiyana me kurdan yek bi yek her yek dîrokek e, her yek çîrokek e, her yek stranek e. Em car bi car mamoste Eyşe Şan bi bîr tînin ku ew jî bû devoka me û zimanê me û ku ew dîroka me û ew çîroka me anî zimana sed rehma Xwedê lê be. Spas mamoste. Mamoste te. Gil berdine zûsve ez xezalim ax lo rebeno lo lo li deştê li min ê. Gidî kembera zêran û zîvan giran e. Eşqa dilê rezîl qîmîş nakim. Ax lo nadim piştê hew rebeno gidî ax. Ew zalimê gilî gazinê loma ji min neke. Bi sondxwarî sed xençerên min xine zê ranavim ji kêlekê. Lo ji teniştê. Dilo ez bimirim dilo hawar li vê biharê li vê biharê dilo qurban li vê biharê. Dilo ez bimirim dilo heyran li vê biharê li vê biharê dilo heyran li vê biharê. Tirba min çekin keko heyran li bin ya darê li bin ya darê dilo qurban dara hinarê. Tirba min çekin dilo qurban li bin ya darê li bin ya darê dilo heyran dara hinarê. Mirin pir xweş e keko heyran li milkê bavê li milkê bavê dilo qurban li Kurdistanê. Mirin pir xweş e dilo heyran li milkê bavê li milkê bavê dilo heyran li Kurdistanê. Dilo ez bimirim dilo qurban li vê havînê li vê havînê dilo qurban li vê havînê. Dilo ez bimirim dilo qurban li vê havînê li vê havînê dilo heyran li vê havînê. Tirba min çekin dilo qurban li şaneşînê li şaneşînê dilo heyran li şaneşînê. Tirba min çekin dilo heyran li şaneşînê li şaneşînê dilo qurban li şaneşînê. Mirin pir xweş e dilo qurban li gundê Zînê li gundê Zînê dilo qurban li gundê Zînê. Mirin. Li gundê Zînê dilo heyran li gundê Zînê. Belê, wekî serî de jî me got bi hesreta welatê xwe, bi hesreta gundê xwe û axa xwe çû ser dilovaniya xwe. Em dîsa jî bi rizdarî dibêjî rehma Xwedê lê be. Xwezî ne li vê hesretê çûyî biriya wekî herî însana ew jî li ser axa xwe wekî jinek kurd ser çand û hunera xwe dil xweşî û keyfxweşiya xwe jiyan derbas bikiriya lê mixabin wekî serî de jî min got wesiyeta wê ya dawî jî neanîn û neanîn ser axa wê. Daxwaziya me ya herî mezin pêşerojê de li ser Bila hevalên dengbêjên me yên mêr şaş fehm nekin lê belê ev zordarî pitir ser jinê heye alî hunerê de, alî dengbêjiyê de. Lê belê Eyşeşan ne ji tenê ji me jinê kurd re jin û mêr û ên hunermend û dengbêj û hemî civaka çand û hunerê re mînak e. Bi rêzdarî em bîr tînin. Spas. Spas. Mamoste gotinek te dawî ye. Mamoste em Eyşeşan wek me got ekolekî dengbêjiyê, ekolekî dibînin, nas dikin, wisa dizanin. Bi rastî jî di çanda kurda de di dengbêjiyê de Eyşeşan, Meyremxan û gelek hevalê wekî wan gelek gelek Ji bo me xebat kirine, ji bo me emel dîtine, kar kirine, hêsîrî feqîrî dîtine. Em bi bi bejna xwe li ber wan û ber wan xebatê wan ditewînin û heta ku dengbêj û dengbêjî hebe jî her tim ew di dilê me de dijîn. Yanê Eyşaşan nemiriye. Eyşaşan her tim dilê me de ye wek dengbêjekî mêr. Çi em bi çavê mêr û jinantiyê jî lê nanihêrin mesela em bêjin. Eyşeşan ji bo me ekolek e û wê her tim hebe jî û her tim jî em jê re sipasdar in. Spas xweş. Wisa gotinê tê dawî hebe. Em jî wekî malpera kesên dî mamosta dengbêjên Navenda Çanda Biharê re spas dikin ji bona hevpeyvînê re. Bîne bernamek de dem baş.